Îşev li Parlemana Ewropa, Yekîtiya Ewropa li Strasbourgê dicive û wê behsa êrişên Tirkiyê li ser Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bike. Kî ji vê yekê zêde agadar e? Bêguman Zinar Çîno peyamnêrê me li Strasbourgê ye, bêhtir wê di vê derbarê de bersiva pirsên bide. Zinar, tu bi xêr hatî. Xerîb e Zinar. Berî ez behs bikim ka wê li Strasbourgê çi çi li ser Tirkiyê were gotin. Ev çi li Ewropa çêdibe Zinar? Cîgira Seroka Parlemana Ewropa bi sûcê fesad û gendelî û standina pereyan ji Qeterê hatiye girtin û ji parlemanê hatiye avêtin. Li Ewropa çi dibe Zinar li Parlemana Ewropa? Dilbixwîn Ewropî jî wekû xelkê dî hemûyan mirov in, lê jiyana wa di çarçoveyê yasayê û kultûrê wa wesa li wa kiriye ku gendelî di nav wa de kêmtir bibe. Lewma jî Eva Kailî yek ji 14 cêgirên seroka perlemanî ye. Niha jî vê kêlîkê perlemantar gotûbêjî li ser wê çendê dikin ku ew ji posta cêgiriya serokatiya perlemanê hatiye avêtin û pişt re çi rêkarên din bêne wergirtin. Ji ber ku perleman dibêjitin saziya herî transparent, emîn û ya herî zêde li dijî gendeliyê ye, ev sazî ye yan jî perleman e. Lewma jî ev e di nav me de rû bidetin, skandaleke gelek mezin e Dilbixwîn. Baş e. Werim ser naveroka civîna îro ya ku li Strasbourgê wê Perlemana Yekîtiya Ewropa çê bike. Wê behsa çi bikin? Ecendeya vê civînê çi ye? Dilbixwîn ecendayeke fermî heye, rojeke dirêj e îro ji bo parlamentarên Ewropî li gorî dema hatiye ragihandin niha li demjimêr 9:20 xolek li gorî dema Hewlêrê nûnerekî Komîsyona Yekîtiya Ewropa ku komîsarê taybetmend e bi bersivdana krîzan Yanis Lêxançêş e ku ev xwe diplomatekê xelkê Slovenya ye di gotarekê li ser navê komîsyonê pêşkêş biketin derbareyî navnîşan bi vî awayî ye fermî ku di ecenda perlemanê de hatiye êrişên Tirkiya li ser Bakurê Sûriyeyê û Herêma Kurdistana Iraqê. Ew gotara Komîsarê Ewropî derbirîne ji helwêstê fermî yê Komîsyona Yekêtiya Ewropa li hemberî hem êrişê Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê hem jî li ser wê ragihandinê yan jî wê gava Tirkiye dixwazîtin ber bi pêş ve bibetin ew jî êrişeke zemînî ye ber bi Rojavayê Kurdistanê. Piştî wê 40 xolek hatine danan ku parlamentar ji fraksiyonên cuda dê boçûnên xwe li hemberî Evan êrişên Tirkiya înine ziman. Parlamentarên cuda ne, ji hemû fraksiyona ne, ji fraksiyona partiya herî mezin ya Partiya Gelên Ewropî EPP bigire ta ku tu digehiye parlamentarên serbixwe jî yên ku di hîç fraksiyonekê de nînin. Hinek ji wan parlamentara dostên berê yên Kurdan e. Her du xanimên Kurd Ewropî Kurd Swîdî, Kurd Alman, Evîn Încîr û Özlem Demîrel ku parlamentarên Ewropî ne, navê wan jî di nav wan parlamentaran de yên ku îro dê biaxivin. Çi tête çaverêkirin dil bixwîn? Çaverê dê kirin ku helwêstê van parlamentaran îdanekirine îdanekirina Tirkiyeyê be, bang kirin be li Komîsyona Yekêtiya Ewropa ku rêgiriyê li Tirkiya biketin ji bo ku asta operasyonên xwe berfireh neketin li Rojavayê Kurdistanê û negeyîte wê astê ku êrişeke zemînî bo Rojavayê Kurdistanê encam bidetin. Çima ev e dihête çaverêkirin? Ji ber ku ev e helwêstê niha yê van welatên Ewropî ye yên ku endam in di Yekêtiya Ewropa de û her ev ye jî ji van parlamentaran dihête çaverêkirin. Dilbixwîn. Zinar, ji bo ku temaşevanên me baş bizanibin Parlemana Ewropa çi ye, biryarên ku parleman dide, hikûmet mecbûr in pêk bînin yan na? Hikûmetê wan parlamenteran. Nexir. Ev ev girîng. Nexir. Biryarên Parlemana Ewropî cuda ne ji biryarên parleman Bele, biryarên Perlemanê Ewropî cuda ye ji biryarên perlemanên niştîmanî yan jî yên dewletan. Ev perlemane nûneratiya nîv milyar mirova diketin. Rast e. Lê ew biryarên li vê derê dihêne dan, Komîsyona Yekîtiya Ewropa neçar nîne sed ji sedê wa bi cih bînît. Lê bandora wan gelek mezin e. Dilbixwîn. Yek protokolkirina wê ye, ya duwê ew e ku komîsyon bi biryarên vê derê yan jî tenê ecêndayek hebîtin di kombûnê de behsê xalekê bête destnîşankirin, rêzeke dûr û dirêj ya amadekariyan dihête kirin. Ew amadekarî divêtin biryarên nêvdewletî di nav de bin, biryarên perlemanên welatên endam di Yekîtiya Ewropa de di nav de bin, dokumentên rêkxirawên nêvdewletî yên serbixwe di nav de bin ji bo ku perleman bêjîtin ev mijare hêjayî wê çendê ye ku em di nav perlemanê de danûstandinê li ser bikin, debeytê li ser wê bikin. Piştî ku ev danûstandine dihête kirin yan jî eger biryarek derkevîtin, eva niha heyî ji bo Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê biryar nîne, ne proje biryar e. Tenê gotûbêjek e, helwêstekî fermî yê Komîsyona Yekêtiya Ewropa ye, lê komîsyon dê wê li gel xwe bibetin û diçîtin li gel Bo bo mînak di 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 vê rewşa niha de hey dê li kel Tirkiya danûstandinê biketin û li wê derê xala giring dest pê diket. Dibêjin perlemanê me nûneratiya van 27 welatan diketin û ew rexnê li hewe digirîtin dokument yek, du, sê, çar biryara nêvdewletî filan biryara filan dewletê bi vî awayî we serpêçiya evê yasaya nêvdewletî kiriye bi vî awayî Krîzek dirust bûye, bi vî awayî metirsî dirust e. Evan kesên şerezayên serbixwe pêşbîniya wê çendê dikin eger hûn êrişeke zemînê encam bidin dê bi vî awayî bîtin. Lewma jî nekin baştir e. Û wê demê danûstandin dest pê diketin. Rola diplomasiyetê wê demê ye û êdî Ez dihêlim ji bo şirovekaran ka dê çawa bîtin yanî helwêsta Tirkiye dê çawa bîtin ku dema jê re dibêjin na. Ji xwe gelek spas Zinar min hez kir tu van zanyariyan bidî temaşevanên me ji ber ku gelekî girîng e xelk her kes nizanê Parlemana Ewropa, Komîsyona Ewropa û yek komîteyên di nava wan komîte yanî di nava wê komîsyon û parlemanê de çawa kar dikin. Zinar me behsa meseleyên germ kir. Bi kurtî berf cem we li Strasbourgê bariya ye yan na? Li vê derê berf nebariya ye lê serma berfê heye li vir yanî derdora Hewlêrê. Du pileya du pileya li jêr sifrê ye lê hîn befir nebariye. Baş baş e yanî hîn ne ne tiştek e di bin di bin sifrê de ji ber ku îsal serma gelekî xerab e ji ber krîza Ukrayna. Wê rojê min di rojnameyeke Almanî de xwend di zinar karîkator çêkiribûn digotin ji ber gaz tune, germayî tune, kehrebe kêm e her çar pênc malên ku cîranê hev in di hemamekê de dûş bikin. Îcarê Li Almanya rewş gelekî xerab e. Zinar Şîno ji Strasbourgê li gel min bûyî. Mala te ava.